Iraqa ku rojane 30,000 bermîl neft îxracî Îranê dike, bi nêzikbûna qonaxa duyem ya gemaroyên ser Îranê, tê çaverêkirin ku heta 30ê Kanûnê bi Îranê re ji hemû peymanên bazirganiyê vekişe. Ji loma jî biryar hatiye dayîn ku di meha Kanûnê de rojane 300,000 bermîl nefta Kerkûkê bi riya hêla boriya nefta Herêma Kurdistanê bigihîje Ceyhana Tirkiyê û ji wir biçe nav bazara navnetewî. Ev mijar li Parlamena Tirkiyeyê ji aliyê siyasetmedaran ve jî tê nirxandin. Yek ji parlamenterên Kurd yên Partiya Dad û Geşepêdanê AK Partiya ku ev 16 sal in li Tirkiyeyê desthilatdar e dibêje, li ser Tirkiyeyê veguhestina nefta Kerkûkê bo bazara cîhanî, bo pêşxistina pêwendiyên bazirganî û siyasî yên Enqere û Hewlêrê derfetekî ye. Meselê ticarî yê neftê, nefta Iraq yê Kerkûk an yê Kurdistan Hewlêr ya Silêmaniyê di vê xeta boruyê berî jî ev neft di vê derê de ser Ceyhanê de li bazara netewiyê de dişandin. Ji bo belê her du aliyan jî ev ya baş e. Yanî ji bo vê herêmê de jî en deriyê ku Muamele wan û berê jî an ji îro pê ve jî ku baş derbas be Tirkiyeyê ye. Li gorî Mêrîwan Ciyawikê karsazê Hewlêrî ku ev 20 sal in li Enqereya paytexta Tirkiyeyê dijî ku di heman demî de şêwirmendiya Komîsyona Kar û Barên Derve yê AK Partiyê dike dibêje, têkiliyên bazirganî û siyasî bi hev re dimeşin û hew û din geş dikin. Zor girîng e ew peywendî aborî nêwan Kurdistan û Tirkiye çunke bi rêge aborî we siyaset ji geşe pêwe dibîndirîtin. Çunke bi rastî siyaset bi bê aborî nabê aborî bi bê siyaset nabîtin. Ew neftekeyên Kerkûk berew benderî cîhanewe پێشتر 300,000 برميل دڕۆ بەڵام لە کاتی ڕفراندۆمەوە ڕاوەستا بوو ئێستا بە تەمەنەوە ئەو جارە ڕێگایەکی تر بوو بناویش بە ڕێگای کوردستانەوە بەرەو بەندەری جیهانەوە زۆر گرنگی هەیە لە بۆ ئابووری کوردستان و تورکیەش. Piştî 16 Cotmehê ku Heşdî Şe'bî û Artêşa Iraqê Kerkûkê dagir kirin, dahatiya firotin û bikaranîna nefta Kerkûkê nediyar bû. Niha hikûmeta Iraqê bi biryare ku nefta Kerkûkê li ser Tirkiyeyê bifiroşe nav bazara cîhanî. Her çiqas tê gotin ku dahatiyeke aboriyê bo Kurdistanê tune be jî, wê bo danûstandinê pêwendiyên aborî û siyasî yên Tirkiye û Kurdistanê bibe derfetekî. Omer Sönmez, Kurdistan 24, Enqere.